Ya diyar e Guhdar Zêbarî wek rojnamevan eve salek û du heyve hatiye girtin di zîndanê de û eve mawê neh heyva ye hukm ser derê xistî ku ev kese bête zîndanî kirin mawê şeş sal e. Bes heta vê gavê yê li asayîşa giştî û cihê wî gelek gelekî nexweş e, wed'ê wî baş nîne û eve çar rojeyş man li xwarinê girtî digel çend hevalekên wî. Daxwaziyê wî ew in bêjîtin ev e ku ya yekê hemî kesek zanîtin û hemî çi yasanasek bêjîtin ku ev kese hatine desteserkirin bêjin bê tawan heta vê gavê tawan li ser van kesan nehatiye aşkerakirin ya yekê. Ya duyê ev kese yê hatiye zîndanîkirin û hukmê li ser hatiye sepandin mawê şeş sal dibêjin ev e wekî dibêjin zulm ev sitem e li me hatiye kirin û piştî hingî jî ew hevalên wî hatiye veguhastin bo çaksaziyê ew heta vê gavê nehatiye veguhastin bo çaksaziyê daxwaza wî ew e zûtirîn wext bihête veguhastin bo çaksaziyê ber wê çendê maniya girtin xwarinê. Wez'ê wan yê baş nîne. Ya diyar e ev kesek ku di nav vê zîndanê de cihê wan gelek gelekî teskel tengî Xwarina wan ya baş nîne û got wekî îhane pêkirin bo nimûne dibêjin tematekê yan sêvekê dibêjin eve bo çar kesa yan sê kesa vê govê sala tematê bi 2000 dînarê re li sîk û bazar re eve got wekî îhanekê me tête kirin cihê wan ê nivistinê û yê vehewiyanê gelek gelekî nexweş e û cihê wan ê rûniştinê heta rojê jî dibêjin yanî eve çendeke ma wekî zorê dûr û dirêj e bêjin me roj nedîtî. Yanî ev hemû dê tesîrê lê ketin ser cestê wan û layanê derûnî yanî ne mirtah in. Qazî nisbeta qeziyê we dê ev ne li polîsî ye û ne li asayîş heta axaftina wî ji ew bû gotê asayîş dibêjî te me heta vê gavê hing mêvan in lêre yanî ev ne aîdê me ye ya diyar e ku ne aîdê polîsî bît û ne aîdê asayîşî bît lêre cihê pirsyar e erê pa ev qeziya aîdê kê ye.